Seyda ez ê pirsekê ji te kim. Bêje. Seyda ev nihakî ev tişortê te li va de digerênin. Ne wilo? Erê. Seyda Ezîz tişortekî spî lê yê te ya. Pê pê tê hîş Seyda. Gunah ne gunah. Na ne gunah bila Pê tê hîş Seyda. Hemiyê dikê alçî. No Seyda wê rojê çûbû le ew mecbûrî dibê şixulî ew dilê nehne. Belê. Neden navê Allah gol ser Xwedê nebe. pê şixulî. Neden ana di vir de navê Allah, navê Quran, navê Pêxember dermas nabê. Yani iştegaliyek e. Erê mana hedîsê ya yani ku kelîma Allah li ser hebana divê ku hol deverê paqij bişixulîne. Êdî mefhûmê ayet û hedîsê lê navê Allah derbas nabê tişt nabê yani. Kalê pê bişixulî. Erê na baş e tişt nabê. Yekî wilo ji min re jî lazim e ya. Seyda îva diyar e silav aleyka. Aleyküm Seyda. û Şahîna Şahîna Salah hemiyê li va dane ev gêncê va de ji xwe re agirekê kirine li tara sîke. Hûn ku derê na? Ama li bihîv kêne Seyda. Na mêzena tiştekî ji we re bêjim. Na hene ew tîşort ba Abdulselam hene jê re bêje bila bidê te. Tamam Seyda ez ê bêjim. Ka ka guhê xwe bidine min. Mesela Pêxember aleyh selat we selam zanê ji dêw bava re çi dibêje. Dibê ku bûk piştî mexreb û şûn de destûra zarokê xwe li derve nedin. Yanî piştî mexreb ku bû êvar mexrebê û şûn de zarok çiqa li derve bimênin zerar e û tehlûke ye. Dêw dibê ku destûra zarokê xwe heta derengê şêvê yanî dev ji derengê şêvê merda Yanî piştî mexrib kend heq e ku ev zarok mala xwe be. Seyda Polên ha. Malê bin cem bê sitar e mala mov sitara miho ya. Yanî li derva yanî gelek tehlûkê wê hene. Yanî tehlûkê derve piştî ku pêxemberê me wilo gotiye helbet tiştekî zanê. Helbet tiştekî zanê heta ku wilo gotiye. Êdî yanî hûn çiqas zû hene mala xwe wil qasî baş a. Hemê çi Seyda. Xwedê Seyda ha niha keçik ji ji zilava bêhtir derkev. Xwedê ev cehdê tişî Ne kêr nayê yanî çê nabê ne bila zilam jî dernekeve pîr û keçik ji xwe ji binî dernekeve. Xwedê ev der Quran Seyda ji kurka bêhtir e. Yanî la heta Xwedê ne tiştekî xweş istihiye. Mesela divê stilka mo carekê dikeve çalê de. Got sewîl sewîlê mo şikest û şûn de êdî peyra Tu li çoka xwe jî bixê, tu çi jî bikê feyde nakê. Êdî ne sewîl neşikestî. Go yekî keça xwe şiyan da avê go here çalê avê bêne sewîl kire destê keça xwe de go here ji çalê tê berê sewîl hebûn. Sewîl hebûn ev metara û bîdon û mîdonê naylonî nebûn. Sewîl kire destê keça xwe de go de here çalê avekê bêne û şeqamek jî lê da go ta tu neşikênê. Yekî li wê dê got ya got hê neşikandiye tu çima lê didê? Ma ka hê neşikandiye ê got piştî şikand û şûnda şeqamê lê bidim jî. Ma êdî ew sewîl wê peve bê. Êdî hê got sewîl neşikestî mo tedbîra xwe bistêne. Got sewîl şikest û şûnda êdî tu tedbîra bistêne jî feyde nake. Dest Seyda wala şîreta dikin boş. Peki Seyda.